Ev dimen ji ser rêya nisêbînên Mêrdînê ji cihê êrişa çekdarî abser du malbatên duhokî ku di encama êrişê da 5 kesan canê xwe ji destan. Tirembêla ku hundirên Abdullah Wahîde Heyder, Abdullah Salih, Çimen Şahîn û Ehmed Celal tê de bûn û ji duhokê berbi Amedê ve diçûn 20 kilometr ji derveyê nisêbînê rastî êrişê hatin, di encamê da her 5 kesên di Tirembêlê da ku welatiyên Herêma Kurdistanê bûn canê xwe ji destan. Dawî dîmenên qurbaniyan jî saetek berê rûdanê li xwaringehek Nisêbînê ji kamerayên çavdêriyê man. طبعا دو خيزان خيزان قستا عيال خو كريا كل سامسونيا خيزانا ديجي قستا علاجي كريا الديار بكري حالة نساخية بوها تانو كه ملابسات في ريدان ديارين كا موضوع شيء تشتكي قالك غريبة بوما چند سال تشتهوسا منه بیسیاری دای وقتی اف جواب بوما هاتی حتی نکجی زیرت خود کن بوچی چما نزانین. Di derbarê bûyera ku dozgeriya Komarî a Mêrdînê lêpirsindan dest pê kirin, çar kes wek kumanbarên Rûdanê hatin desteserkirin. Li gor agahiyên ku ji dozgeriya Mêrdînê hatin wergirtin, her çar êrişkar jî şeniyên Nisêbînê ne û li gor îfadeya ewil a gumanbaran wan bi armanca şêlandinê Tirembêlê da ne rawestandin û êrişiyê pêkanîne. ما پیشبینی مثلا قلوبینا سیاره دکر ما پیشبینی هر تشتکی دکر تنه افنبه يعني تنه افنبه کو جنك بتمن بغدر بكشتن تو سیاره بینی خاره و تو دبانجه بکات سری دا اس ممنشین باور کن تنه اگر مثلا يعني قدر خوده و نویسین و عجل و مسألة دینی دا نبن افبیرو باورا ما نبایا ما تحمل نتکر یک گله بکت یا یک گله بسره یک گله بسره بکت یا یعنی Cinazeyên pênc qurbaniyên Rûdanê piştî otopsîkirinê ji bo dohokê yê werin veguhestin. Bûyera ku di encamê da 5 kesan bi teqeyan bi gulebarankirinê canê xwe ji destan ev dere ku di navbera Mêrdîn û Nisêbînê de hema 20 kilometr ji derveyê Nisêbîniyê ku hê şopa qetliyama doyê varê li vir diyara lewra xûna qurbaniyan û şibekeyên şikestî yê Tirembêlê jî hê li cihê bûyerê bi vî rengî xuya dikin. Abdulselam Akinci Rûdaw Mêrdîn.